Ma tu yek çavekî? Belê. Min ê cengî da ji dest dayî. Belê çi nîne? Eva ramana qalemaniya me ye. Çi nîne? Ez jî wekî te bûm. Min kargeha çekî kar dikir. Belê basê şareza bûm. Motorêkeka diyar dişand. Wekî derkarî çavekî. Basa tayî gele. Hey! Ew çi pis pis te dikî? Ne! Min digot di cengê de hemî tişt bela. Ê berê bakarî min bêje dest bi cîzayê dike pişîn. Ji bo berdewambûn bo jiyanê. Ger tu kuştinê nekî, dê ev kuştin. Aha! Hemen aye. Berî her tiştekî wextê mirov hizrekê tîne dadirêj teve. Alavê mirovî bi wê hizrê hindek alavê destnîşankirîne an çîrok e an şano ye an helbest e her alavekî hebe. Di şanoyekî şo alaveyê ku hizra xwe tu pê derbirî an hizra xwe digihînî hindek mirova. Ev derhênerê şanogeriyê Barzan hatî deqekê şanoyê nivîsî. Ku pirêka şanoyê derbirîne ji hindek hizre kirî an ku tiştê tu bawerî pê heyî. Ev deqe îna li defma ku tîp grupê Yilmaz gotî ez dê vî karê kîm bê beramber. Wate ew kesê karekî hizrî bikit bê beramber, wate ew li ser wê hizrê gelekî rij danî, bêt wê hizrê bigehînit. Ne wekî hizrekê bişt eger pareyek hebit ez ê vê hizrê kêm eger pareyek nebit ez nagihînim ve. Pare û hizir du tiştên gele gele jêk cuda ne, du felsefe du hizrên gele gele jêk cuda ne. Her gava ku tu pareyê û hizrî têkelîkî bikî dê têkelbûnek çi bi navê nava de ew peyama te divê nagihet. Wate wextê tu bihê karekê bikî bê pare, wate armanca te ya serekî hizir e. Wextê armanca te serekî hizir be dê projeyekî wê hizrê gehînî. Ew hizre jî ji destxutana jimhûrî ya domahekê ez bêjim diyar bû ku destxutaneka ya gelek bilind bû, gelek hirs û pirojdî ew destxutana hate kirin. Wade vî kesî şiya hizra xwe bigihîn tebe. Karekê şanoyê ku êkem kare yê şanoyê dikita ku nivîsîn, êkem kare ku dikita ku derhênan, her du ekter êkem dure têne ser de pê şanoyê. Yanî çûlekê bêjin gelek gelek xumalî ye, gelek şiyanê wan takekesî ne. Eke me berê xwe dine vê şanogerî jî dê cîhaneke taybetê de bînin. Yanî ev kesên hem bêjin hiştana genc jî, sinêle ne, navîna sinêle û gencetê de. Ewa şiyayî vî jê xwe şiyan têgehê siyasetê, têgehê civakî, têgehê dînî, têgehê komelgehê dîf têgehiştina xwe bînin hindek tişta jê dane ser de pêşan lê ev tiştê hatine bersingê me me qet nedîtin li cîhaneka sinêleyekî de an cîhana genceke de me dîtin cîhaneka kesek ku gelek xwandî wate wî derhênerî şiya li vî vî temenî tiştekê bixwîne tiştekê binivîse tiştekê bidarije ew tişt bî yê ku me dîtî wekû ekter jî ez barim ku du kesatiyên gelek gelek jî cuda bîn lê bokek ku biryardek jiyana xwe bide lê bok xelkî kenînet eskertaretekî diktator ku biryardê xelkî bikujtin lê karîzma ew bî wextê li domahêkê kesê eskertaret biryardayî bibite lê bok بۆچوونە من ئەvە پارادۆسێکە gelek gelek ji wan e ez xweza berdewamî bo dixwazim û gelek spas bi jî. Eşê berhemim bin. Eger kuştina min kîjan pêşina xwe bibe, bila ez domay kes bimirim. Erê gote diyar diyar bin. Çîrok dê gote diyar bin ka ez gel derim ya tu. Kesekî harî min negiriye ji bilî tîpa Yilmaz ya şanoyê ku ez çavê wa êkî kemaçî dikim. Çi bûdce jî bo min nehatî mezaxtin çiku ez hêşta talebe me. Wekî ez talebe bim ez tecrübeyekê bikim naçê bitin ez pareyek bixwazim. Çunku min girîntî nîne ez bidime wan ku şolê min dê serkeftî bitin. Ez supasiya her layanekî dikim ku harîkariya min kir bîtin destê wan maçî dikim. Çîroka vê şanogeriyê behs ji lêvokekî dike tu serkirdeyekî, serkirdeyekî diktator. Ku ev serkirdî henê tedaxulê alema lêbokekî de diketin ku divêtin bikujitin. Belê ev lêbokî henê jê tiravîtin. Piştî hingê radbîtin bi diyarkirina hindek tawanê tu mîna gelek tawana mîna tu kesekî dê pêşiya cengî ji ber arezûyê xwe yê takekesî mîna pîsatî û gelek tiştên dî. Ev serkirdî henî bi gunehê xwe hesîtin biryar detin ku bimînit lê bûk heta hetayê ji ber çi da ku alema xwînî a ku cîhana xwînî berdewamî neket.